Di derbarê mijara petrolê li Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê me mêvandariya Birêz Miles Calkins, Serokê Cîbicîkarê Kompanyayên World Warriors ên taybet bi peywendiyên hikûmet û sektora enerjiyê li Sûriye û Iraqê mêvanê me ye li stûdyo Rûdawê. Gelek spas ji bo amadebûna te, spas tu bi xêr hatî Rûdawê. Belê. Ez ê ji vê pirsê dest pê bikim. We li gel kompanyayên xizmetguzariyê yên petrolê li Kurdistanê, petrola Kurdistanê li ser çi gotûbêj kirine? Tu dikarî ji me re bibêjî? Bayanî baş Warşîn Khan. Ez kêfxweş bûm. I'm very happy to be back. Ez gelek dilxweş im ku carek hadî hatime stûdyoya Rûdawê. Ev e yekemîn serdana me li ji sala 2026 ve. Gelek tişt çêbûne di sekterê kert û gaza Herêma Kurdistanê û Sûriyê de. Belê. Ez ê pirsa xwe dubare bikim li ser pirsa petrolê, petrola Herêma Kurdistanê we çi gotûbêj kirine li gel kompanyayan? Well, we now see that the oil companies Em niha dibînin ku ew kompanyayên neftê yên Herêma Kurdistan Iraqê kar dikin li dawiyê ew rêz werdigirin ya ku ji hejî bûn ji Bexda ve wê rêzê werdigirin ji sala 2005 ve kompanyayên nêvdewletiyên neftê zêdetirî 10 milyar dolaran weberhînan kiriye da ku Li Herêma Kurdistanê neftê berhem bînin û bi rêya boriya nefta Iraq, Tirkiya neftê henarde bikin. Di demê cengî de û di mawê daxistina Tengava Hormuz de serkirdeyên Iraqê li Bexda biryar da ku giring e bo Iraqê nefta xwe bi rêya boriya nefta Iraq, Tirkiya bişîne. Lê serkirdatiya serkirdatiya Herêma Kurdistanê bû ku piştevaniya van kompanyayên neftê kir û wekir hemû Iraq bikarin nefta xwe bigihîne bazarên neftê û asayîşeke baştir di henardeyê de bi dest bibînin. Li gorî zanyariyên we çend kompanya li Kurdistanê dest bi berhemanîna petrolê kirine? The oil producers in Kurdistan region are all actively resuming their Hemû kompanyayên neftê bi çalakane dest bi karê xwe kiriye li Herêma Kurdistanê. Ev amajeyeke baş e. Hindek ji wan kompanyayan rastexwe hatibûne bi amançkirin bi rêya dronan û ziyan gihiştin kêlgehên wan ên neftî û hindek kompanyayên din jî ji ber egerên emnî karê xwe rawestand. Em dizanîn ku zêdetirî 650 hêrişên dronî û mûşekî hatine kirin bo ser Herêma Kurdistanê û bo kompanyayan selamet nebû û tişteke baş nebû ku ew hemû kirêkar ku zorbeyên wan Iraqî û Kurd in li kêlgehan kar bikin û neftê berhem bînin. Niha Rewşa emnî hatiye guhertin û Bexdaş soz û belên dane ku kêlgehên neftî biparêze. Ev hemû amojeyên baş in û kompanyan dubare dest bi berhemînanê kiriye û henarde jî di demê bihê de dê zêde bît. Gelo piştî wan garantiyên ewlekariyê kompanyayên petrolê dikarin berhemanîna xwe zêde bikin? Bêguman kompanî dixwazin ku berhemê xwe zêde bikin. Eger bîra we bîtin dema ku du sal û nîvan borî hatiye rawestandin, kompanyan berhemînana xwe ragirt, weberhînan ragirt di wê tamê di wî demê de. Zêdetirî 400 hezar bermîl bermîlên rojane hatine rawestandin. Niha kompanya dubare dest bi lêdana bîrên nû kiriye û teknolojiyên nû bi kar tînin da ku berhemînanê zêde bikin. Em dizanin ku Bexda jî piştevaniya vê diketin. Serokwezîranê nû Elî Zeydî gotiye ew dixwaze OPEC dubare pêdaçûnê bi pişka nefta Iraqê da bike da ku Iraq bikare nefteke zêdetir berhem bîne û li Kurdistan li Herêma Kurdistanê û li Başûr jî neftê zêdetir berhem bîne û henarde bike. Niha Iraq karê kompanyayên Amerîkayê hêsan dike. Roja sêşemê girêbesteke enerjiyê jî hate îmzekirin di derbarê vê mijarê de. Sûda vê ji bo Iraqê wê çi be? Ez beriya demekî kêm li Washington bûm û dixwazim ji we re bêjim ku îdara Trump baweriya wê bi Iraqeke bihêz ya serwer û aram heye. Bêguman neft û gaz jî 80 sedê ji aboriya vî welatî pêk tîne û niha dibînîn ku Bexda rêkê bi HKN û Halliburton û kompanyayên din dide da ku dest bi neftê bikin li sinûrê federalî ya Iraqê û bîrên nefta nû lê bidin. Û ne cihê surprise ye ku ev rêpêdane çend hefteyeke berî serdana Zeydî bo Washington dit. Anku ev e nîşanî me dide Zeydî dixwaze hevbeşeke bihêz di gel Washington hebe û xwe li Îranê dûr bêxe û xwe li hejmûna Îranê dûr bêxe ku Îran gelek bi kûrî bandor li ser Iraqê hebû heta nûke. Birêz Mayis, we berî di sektorên ewlekarî û enerjiyê de jî kar kiriye. Hûn çawa li vê pêngava Iraqê ya gendeliyê dinêrin? Serokwezîran biryareke biwarane de biwêrane daye ku serkirdeyên herî bala û endamên parlemanî, wezîrî, wezîran, wekîlên wezîrî destgîr bike ku Parê Iraqê bi gendelî dizî bi rastî tiştekî îhraçker e û ku ew hemû pare hatiye dizîn cihê şok e yanî tiştek şok e ku ev hemû pare û ev hemû gewhere û ev milk û saman û serwete hatine dizîn. Niha em dibînin ku Bexda dixwaze vê gendeliyê rabigire lê pêwîst e bi rastî dadperwerî jî hebe pêwîst e ev kese bi dadgehîkirineke dadperwerane de biçin eger tometbar bin bihêne sizadan. Ez dixwazim bas li tiştekî bikim ku li vê derê lê Herêma Kurdistanê çêbû vê hefteyê. Kompanya bankek heye, Banka RT Bank pêngaveke mezin avêtiye da ku nîşan bide ku ew li dijî gendeliyê ne di sekterê darayî û bankî de. Wê bankê niha çend rêveber hene di nav de beriya niha li Wezareta Gencîna Amerîka li Koşka Spî û li cihên din kar kiriye û nûnerên Ewropî hene li Tirkiyê ve hatine. RT Bank yekemîn bank e li Iraqê ku serkirdayetiya wê li astê nêvdewletî be û ev e jî amajeyeke dî ye ku Herêma Kurdistanê li dijî gendeliyê ye û bi şûnpêyên Serokwezîran Zeydî de diçe bo rûbirûbûna gendeliyê. Birêz Mayis, qebareya gendeliyê di sektora petrolê de em bêjin li Iraqê çiqas e? Well, unfortunately, on the world corruption rankings. Mixabin di rêzbendiya gendeliya Iraqê de bi rastî Iraq hemîşe li deh yên li exîr yan ku xirabtirîn gendeltirîn welate pêwîste bibête guhartin û pêwîste bibîte cihek ku gendelî tê de nebe û pareyê hikûmetê tenê bo xizmetguzariyan xelkî be. Bi rastî pila germê gelek bilind e niha û havîn e û kehreb niye. Li başûrê Iraqê xelk gelek tore ye çunku hemû salê heman pirsgirêk heye. Bîne bîra xwe eger ev pareya ji xelkê Iraqê nehatba dizîn û şûna wê çendê weberhênan pê hatba kirin di jêrxanê de da sûdê gehînte hemû gelê Iraqê. Biryar e hûn serdana Rojavayê Kurdistanê bikin. Hûn ji bo çi diçine wir? Armanca serdana we çi ye? Ez gelek xweşbext bûm ku min karî heşt caran ji sala 2024 ve serdana Rojava bikim piştî ku li Eylûla 2024 ve erkê min yê serbazî bi dawî hatî. Niha min peywendiyên baş hene digel serkirdeyên Kurd di nav de li Hesekê. Û niha em kar li gel HKN dikin da ku li Romêlan kar bike û gelek li nêz ve di gel Kurdan kar dikin. Bi bara min Rojava û Bakurê Rojhilatê Sûriyê dê bine xwedî sekterekê bihêz yê neftê bo hemû Sûriyê. Tiştek rastiyek heye. Pêwîst e bînerên me bizanin. Êk ji sedê ji hemû berhemê nefta cîhanê li navçeyên Kurdî ye, li başûr û li rojava ve tiştekî newaze ye. Anku xaka Kurdan wê enerjiyê berhem tîne ku sûdê digihîne hemû cîhanê. Baş e hûn ê li gel hikûmeta Sûriyê bicivin? Belê bêguman. Piştî ku min serdana Bakurê Rojhilatê Sûriyê kirî û min çend civîn hebûn li Romêlan û Qamişlo, piştre ez ê biçime Şamê de ku di korbendeke Sûrî-Emrîkî de beşdar bim ku zêdetirî 200 kompanyayên Emrîkî û yên din dê beşdar bin da ku digel berpirsên Sûrî biaxivin û bizanin derfetên berhemhênanê çi ne. Û ez ê biçime Banyas û Tartûs li kenara vê da ku digel berpirsên kompanyayên nefta Sûriyê biaxivim. Weberhênanên Amerîkî hene yên Iraqî jî hene ku çavên wan li ser Sûriye wisa dibînin ku Sûriya ciheke nû ye bo weberhênaneka pir qazanc û aboriya Sûriya jî bihêz bikin. Belê. Eger heye, gelo wê di demeke nêzîk de bi piştevaniya Amerîkayê binesaziya petrolê ya Sûriyê ji nû ve were nûjenkirin? Belê bêguman em her ji nû ve çalakiyên HKN dibînin wan li Bakur Rojhilatê Sûriyê dest bi kar kiriye. Kompanyayên din jî tên. Hunt Oil heye ku yadaşteka lêktêgihiştinê wajo kiriye. Chevron jî di kenara vê kar ket û kompanyayên din yên neft û gaza Amerîkî jî dê weberhênanê kin. Bo danana boriyan û parzîngehan û tiştên din. Baş e, berhema niha ya Sûriye û Rojavayê Kurdistanê çiqas e? Mezende nêzîkî 600 6000 bermîlin di rojekê de lê kampanya nefta Sûriye bara min di du salan de digihîne 200 hezar bermîlan di rojekê de li Bakurê Rojhilatê Sûriye û li Dêrezorê jî û kompanya nefta Sûriye amanca wê ew e ku di rojê de zêdetirî 500 hezar bermîlan li neftê berhem bîne ev jî bi rastî bireke zora neftê ye û zêdetirî wê neftê ya ku li Herêma Kurdistana Iraqê berhem tîne Lewra jî pêwîst e çavên me li ser be. Birêz Miles, bila pirsa min e dawî jî ev be. Nêrîna we çi ye li ser pêşketina bankeyan li Herêma Kurdistanê? Weke beriya niha min bas kirî sîstema bankî beriya niha zehmetî tê de hebûye. Beriya niha Piraniya mameleyên darayî bi rêya parê kaxez dibû û bankan nedikarî parê bişîne derve yan jî bihîne nav de. Lê niha serkirdatiya RT Bank serkirdatiyeke bihêz e û rawêjkarên nêvdewletî tînin û bank diçîte nava sîstemê nêvdewletiyê darayiyê bankî. Ev jî dibe ketin ku weberhênan asantir bên lêre weberhênanê bikin çunku dizanin pareyê wan selamet e û RT dê kare xizmetguzariyan zêdetir bo kiryarên xwe dabîn bike. Eger xêzanek hebe li Iraqê, yek hebe li Ewropayê, yek hebe li Amerîkayê dikarin asantir bi rêya RT Bank pareyê bo êk û dû bişînin. Ev jî ji ber wê çendê çunku bankê Rawêjkarên nêvdewletî hene yên baştir hene ku dikarin pêkvekarkirinê digel hemû bankên nêvdewletî baştir û asantir bikin. Birêz Miles Coggins, Serokê Cîbicîkarê Kompanyayên World Warriors ên taybet bi peywendiyên hikûmî û sektora enerjiyê li Sûriye û Iraqê mêvanê me bûye. Gelek spas ji bo amadebûna te. Spas dikim.